Mağarayê. Ji bo gelê Kurdistanê yê ku egîdan afirandin. Weke ku tê zanîn di dîroka 13 siyan 2020 de me komxebatekî ji bo yekrêziya partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê li dar xist ku ji piranî partî û rêxistinên ciwana amadebûn çêbû. Gelek encam ji wê komxebatê derketin ku gavên erênî ji bo yekrêziya partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê bavêjin. Encama xebatê me jî wiha bû. Ji ber ji bo amadekirina vê komxebatê komîteyeke amadekar ji nav endamên encûmanê hate derxistin û dest bi amadekarkirinê kir. Cih li gorî nîşaneya Yekîtiya Netewî ya Netewa Kurd bide hate amadekirin. Her wiha sîstema ku komxebat li ser wê bimeşe ji aliyê komîteya amadekar ver wiha pirsgirêkên ku nahêlin ev yekîtî pêk were di nav xwe de bihewîne û weke broşûrekî hate amadekirin û ji bo pêkhateyên hate xwendin. Her wiha ji bo beşdar beşdarkirina partî û rêxistinên komîteyekê hevdîtinan hate derxistin û serdana piranî partî kir. Heta hevdîtin bi partiya ENKSê re pêk anîn. Lê belê ew pir bi tirs nêzî bûn. Bi bihaneyek ku ciwanên Apojî di nav encûmanê de hene û encamê di encamê de beşdar nebûn. Her wiha derveyê ENKSê û Partiya Yekîtî El Wehdê û partiyên pêşverûj ve hemû partî beşdar bûn. Komxebat bi beşdarbûna nêzî 150 delegeyî her wiha bi deqeyekî rêzgirtin û guhdarkirina wesiyeta Doktor Nûrî Dêrsimî dest pê kir û axaftina vekirinê li ser navê KNKê hate kirin. Mijarên sereke ku hatin nîqaşkirin girêdayî ku çima ta niha Yekîtiya Netewî çênebûye, mijar an jî kesên ku li pêşiya wê dibin bend kî ne û çima ev bendan nehatin derbaskirin û erka ciwanan di pêkanîna Yekîtiya Netewî de çi ye û gavên ku pêwîst e werin avêtin ji aliyê ciwanan ve çi ne. Gelek nîqaşên girîng di nav mijaran de hatin kirin. Komxebat ta saeta 5 êvarê dewam kir û bi encam ku meseleya ne yekîtiya netewî ne yekîtiya gelê Kurd e ji ber ku gelê Kurd li tevahî cîhanê û di gelekî bûyerên mîna Efrîn, Serîkaniyê û Şaladizê de tekez kir ku yek e. Lê belê mesele ne lihevkirina partiyên siyasî yên Kurdî ne. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê jî partî berbisyar berbisyartî ra dikin ser milê xwe hate qedandin. Her wiha di mil di demê dawiyê de gelekî bûyerên hovene û qirker ji aliyê dewleta faşîst ya Tirk hatin qewimandin. Herî ya herî bi êş bûyera şehadeta rêhevalê azadiyê, tekoşerê mirovahiyê yê ku bi ked û egîdiya xwe danasîna Kurdistanê û tekoşîn ji ber wê xwedî roleke mezin di şoreşa Kurdistanê de bû û yek ji pêşengên gelê Kurd Şehîd Qasim Engîn bû ku di encamê êrîşeke ezmanî de hate şehîdxistin. Ev jî yek ji hewldanên qirkirinê ku li dijî gelê Kurd biriya tunekirina hemû tevgerên şoreşger ku ji bo doza gelê Kurd di her çar parçeyê Kurdistanê de tekoşîn dikin. Dijminên gelê Kurd her tim bi hewldana qirkirin qirkirina Kurda hewldana xwe domdar bikin. Ev yek jî dîsa bûyera dîsa berê du rojan berçav berçavê hemî cîhanê xuya kir û bêngavekî nû ya qirkirinê dest pê kir û êrîşê çiyayên Başûrê Kurdistanê li ser herêmên weke Şengal, Mexmûr, Garê û Zapê kir. Weke her car bi navê parastina ewlehiya netewî ya Tirkiyê êrîşê xwe pêk anîn. Lê rastiye ku ji hemûyan ve xuya ye ew e ku armanc tunekirina gelê Kurd bi êrîşkirina PKK û hewldana tunekirina wê pêk bînin. Şehadeta rêheval Qasim Engîn israra me ya tolhildan, şer, azadî û têkbirina dijmin zêde dike. Ji bo vê jî bila dijmin bi taqet bi hezaran wê qehremanên Kurd mîna Qazî Mihemed û Qasim Engîn hebin. Kurd naqedin, bi hezaran wê Qasim Engîn derkevin û tola û tolê rakin. Em şoreşgerê şoreşger Qasim Engîn bi minetî û û soza tolhildanê bi bîr tînin. Sersaxî ji bo gelê Kurd, tevgera azadî û malbetê wê dixwazin. Em wek Encûmena Ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê komxebata xwe diyarî hemî azadîxwazan dikin û bi hêvîne ku bikeve xizmeta yekîtiya Partiyê Kurdî. Her wiha em êrîşên dewleta Tirk ya faşîst li ser lanet dikin, lanet û şermezar dikin û ji hemû gelê Kurd hêvî dikin ku li dijî van êrîşan bi yek helwest û yek sekin bisekinin. Ji ber ev êrîş ne tenê kesayeta partiyekî an jî rêxistinekî armanc digire, hebûna tevahî netewa Kurd armanc digire. Ji bo vê jî her her Kurdekî bi xîret ku di nava. sînga wî de dilê dil dilê wî bi Kurdistanê lê dide, divê vê rastiyê baş bizanibe û li gorê wê jiyan bike. Em banga hemû ciwanan ciwanên Kurdistanê dikin û bi taybet ciwanên Başûr ku bi erka xwe yên Kurdistanî rabin û dem bikin dema azadî, serxwebûna Kurdistanê û tolgirtinê wê. Encumena Ciwanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê 16 ê şeşan 2020 di Qamişlo. Bijî yekîtiya gelê Kurd! Bijî yekîtiya gelê Kurd! Şehîd namirê!